Dembaş temaşevanê hevpeyvîna Erkê xelega me ya vê carê derbara Ofîsa Peywendî û Têkiliyên Derve yê ENKS'ê ye û mêvanê xelegê jî endamê Ofîs û Ofîsa Têkiliyên Derve yê ENKS'ê Siyamend Haco. Mamosta tu bi xêr hatî hevpeyvîna Erkê. Zor spas, serçave. Mamosta em behsa têkiliyên ENKS'ê stratejiyeta wê ya nuh bikin, destpêkê li ser bisekin yan tu yê hinek ji karên ENKS'ê yên ofîsa ji derve yê berê ji me re behsê bikî ji temaşevanên hevpeyvînê re bidin naskirin. Ez bawer dikim karê Komîta Têkiliyê Derve yê sala bûyî gelek cara bûwe mijar di raporê we de me karê me weke Komîta Têkiliyê ji derve ew e ku em danûstandinê Encûmena Nîştîmanî bi welatê em dibînin dostê xwe, em nerîna xwe ji wan re bidine xuyakirin û em daxwazê miletê xwe bigihêne wanakê. Di vî warê hat ez bawer dikim karekî baş bû. Me li Amerîka, em çûne Amerîka bi Xaniyê Spî re hevdîtinek me kir, Wîzareta Derve ya Amerîkî, Senatorê Amerîkî, Kongresê Amerîkî me dîtin. Wisa li Ferensa Elîsê em çûn Banakê re me hevdîtin kir, parlamenterê Ferensî re rûniştin, Wîzareta Derve ya Ferensî li Moskow wisa Wezîrê Derve, Wîzareta Derve ya Rûsî re em axivîn. Gelek kar bû li Almanya mekteba Merkel re em rûniştin, Wîzareta Derve, parlamenter, komîta parlamentê Almanî yê mafê mirova ve em rûniştin. Ev Bawer dikim karekî esasî ye. Belê mamoste ev ev hevdîtinên we yên va diplomasî û berpirsên ji derve re gelo encamê wê we çi dest ve aniye ji ENKS'ê re? Yanî em karin bijin ENKS'ê ji derveyî opozisyona Sûrî çi dest ve aniye? Hûn zanin encamek jê Elmana Piştgirîke baş kir ji me re. Me karîbû em bi alîkariya hikûmeta Elmanî mektebekê li Cinêv vekin, ofîseke dî me li Berlîn karîbû em vekin. Ji aliyê dî ve alîkar bûn ji bo destûrekê ji bo Kurdistana Sûrî em hazir bikin. Gelek civîn me karîbû bi Kêmnetewê Sûrî re em dikin weke Filah, Durzî û grûpê dî jî em pev re rûniştin, me karîbû ser programekî em biaxivin, em nerînê xwe yê siyasî em nêzîkî hevdû bikin. Ev encamek bû ji aliyê dî ve Me daxwaz kir ji va welatê min bare biaxivin, piştgirtiya meşrueyê me bikin. Hûn zanin çi Elmanya, Ferensa, Amerîka piştgirtiya rêkberiya Sûrî dike. Mamoste lê ofîsa we ya Cinêfê em barin çend mehan dirêj kir û hat girtin. Sedema girtina wê çi bû yanî çima we nikarîbû wê piştevaniya Elmanya heta hetayî berdewam bimîne ji we re yanî? Ne me girt ofîs ji ber me wexta ofîs vekiriya Cinêv me digot danûstandinê Cinêv wê berdewam bin ne her serê çar pênc heyva ên heftîkê lev rûnin û zanin wexta Cinêv ya siya dist pê kir wextekî dirêj sekinî bûn danûstandinê Cinêv me û Wîzareta Derve ya Elmanî me behwer dikir wê danûstandin salekê dirêj bikin û loma jî me ji bo Salekê ew ofîsa Cinêv me girtibû. Me dît ku ne wisa ye, tên danûstandin bin heftîkê du e û sê çar heyva danûstandin nabin. Loma jî me got baştir e em ofîsê bigirin, em ofîsa xwe bêne Berlîn û karê dîplomasî em li Berlîn bikin. Ji ber ji me re zehmet bû yanî bi rastî yek jê Tiştekî yanî Cinêv gelekî biha ye û me dît ofîs lazim bû ji bo wî civîna me dixwest bikin. Ji ber lo em û wîzaretê lev hatin em wê bigirin em ofîsa xwe bêne. Mamoste em behsa ENKS'ê niha bikin. Piştî piştî we civata xwe ya berfireh kir, we serokê ENKS'ê guhêrî, we mîkanîzma ofîsên we yî ENKS'ê ya derve ya ofîsa giştî ya desteya siyasî we hemî hat gotin. Gelo stratejîya nuh ya ENKS'ê Ji derve wê çawa bibe? Ez bawer dikim wê siyaseta me berdewam kê ya berî niha me dikir. Karê me weke komîta têkiliyê ji derve ew e bi rastî meşrûeyê siyasî yê Encûmena Niştîmanî bidê naskirin û welatê yê em danûstandinê bi ware dikin wa ji meşrûeyê xwe re. Razî bikin weke hûn zanin em dawa federaliyê dikin û em dixwazin alîkar bin me re ku em rêkberiya Sûrî razî bikin bi rastî sîstemeke federalî ava bike. Ev ê karekî esasî be. Ji aliyê dî ve karê me em welatê danûstandinê em ware dikin şirove rewşa Kurdistana Sûrî ji ware bikin. Hûn zanin dezgehek ne hêzek Kurdistana Sûrî xistiye bin kontrola xwe de, demokratî lê nîne, roja roj nînin ku hevalê Encumana Nîştîmanî û kesê dî jî yê nerazî ne ji siyaseta wan nake têne girtin û em dixwazin ji va welatê em ware daxivin, em alîkar bin me re ji bo ev Ev hêza henakê siyaseta xwe hemberî hevalê me û hemberî hemû kesê dixwazin sîstemeke demokrat ava bikin alîkar bin. Me re ez bawer dikim ev her du tiştê esasî bin siyaseta me yê pêşerojê. Baş e mamosta em werin behsê bikin eger hûn wek enekesê we yanî dîsa ez li ser vê xalê bisekirim ku eger îtîlaf hazir nebî, eger desteya bilind hazir nebû, alternatîvê we çi ye beramber em bêjin hazirbûna we Soşiyê Soşî de yanî eger heye hûn enekesê bi tenê hazir bibin? Heye wexta em bibînin ev kongrê Sûçî çê bê bi rastî ji bo pêşeroja Sûrî gavne baş wê êna standin û ji bo berjewendiyê me ye em ê hazir bibin û ji me re ne girîng e kî hazir dibe. Bes divê ev biryar em bistênin heta em zanibin ka programê Sûçî çi ye, daxwaz çi ne û kî wê hazir bibe û bi rastî ji mesleha me ye ev kongrê hene kê anîne hingî me biryarê stên. Em ne biryarê xwe bi wek bi rêkberiya Sûrî ve tenê girê didin. Me zanîba ne Himêmîn bi rastî ji mesleha miletê Kurdistana Sûriyê em ê tê de hazir bû bane rêkberî me zanîbû hazir nabe û li Sûçî jî wisa ye em ê lev rûnin em ê meyzênin ka bi rastî wê gavne baş êne standin û bi rastî wê ji bo pêşeroja Sûrî, ji bo Kurdê Sûrî biryarne baş êne standin û tesîreke me lê hebe ku ev em gihane wê behweriyê em ê hazir bin û em napirsin kî dî tê yanî nayê. Mamosta PYD, Partiya PYD jî dixwestiye hemî aliyên siyasî yên Kurdî li Sûşiyê hazir be. Gelo nerîna we li ser çi ye? Ji me re ne muhim e PYD çi dibêje. Rastî baweriya me de danûstandinê navdewletî çêbin ne cihê wê nake PYD ye û gelek kes hene dibêjin yekrêziya mala kurdî baweriya me de gelekî giring e bes vê yek bipirsê yekrêzî bi kî re? Em nikarin bêjin mîsal yekrêziya erebî divê rêkberî rêkberiya ereb bi nîzamê re herê civînê navdewletî hazir bê wisa jî em nikarin PYD re herin di di civîna navdewletî re weke grûpek hazir bibin ji ber nerînê me yê siyasî jev cuda ne bi deha hevalê me Di hepsê wan nakê de ne roj nîne ku hevalê me nayêne girtin û daxwazê me ji bo pêşeroja Kurdistana Sûrî û Sûrî jev cuda ye. Ew dixwazin diktatoriyekê ava bikin, navê wê federalî ye di hundirê xwe de diktatoriyekê ava dikin. Em daxwaza demokratiyê dikin, federaliyeke demokratî mafê Kurda di hebê tê de. PYD egerek mezin heye PYD hazir be çi bi navê roşenbîra be çi bi navê serbixweya be yanî dibe ku PYD wek partî amade nebe wek partiya PYD amade nebe lê ez bawerim gelek gotgot derdketîne PYD wekû roşenbîr wek serbixwe alîgirên PYD wê hazir be. Hûnê çawa hûnê çawa wara danûstandinê bike helwêsta we beramber we wê çawa be Winî çawa gotina kurdî li wê dê bidin yanî bi PYD hazir be û hûn be ez bawer im beşik ji roşenbîrên cuda serbixwe jî wê hazir be. Ez bawer dikim divê hazirbûna xwe em PYD ve girê nedin yanî ew kesê dibêjin em rewşenbîr in bi rastî siyaseta PYD ve girêdayî ne û zilamê wan nakêne. Divê em meyzênin ka bi rastî ji mesleha me ye em tê de hazir bibin û Em ê danûstandinê PYD re bikin weke gelek wê çawa nîzamê re danûstandinê dikin wisa em ê danûstandinê bi wa re jî bikin û em dîsa dubare dikin. Ne bes xilas Kurd in, mana wê nake bi rastî ji bo mafê Kurda kar dikin. PYD hêzeke ji derve hatiye, hêzeke PKK ye, hatiye ji bo mesleha PKK biparêzê û ne mesleha Kurdê Sûrî biparêzê. Divê vî rengî em li wanakê meyzênin. Û dûv re em biryarê nastênin kî werê hazir bibe li Sûçî, talî Rûs dawê dişiyênin, ew nake biryarê distên. Û got biryar standin PYD werê Em dibînin ne cihê wan e ke ew rastî tê de hazir bibin, bas heke hazir bûn em çûna xwe pê ve girê nedin, divê em weke min got em meyzênin bi rastî em dikarin tiştekî ser bixin li Sûçî û programê hazir bibê em razî ne jê, heke em razî bin divê em herin em nemeyzên kî hazir dibê ji aliyê dî PYD tê yanî na yanî rewşenbîrê Dibêjin em rewşenbîr in bes bi rastî zilamê PYD ne. Ji me re gerek ev nake ne girîng be. Baş e mamoste beşik ji mezin daxwaza gelê me ew e beşik jê dibêjin yekrêziya mala kurdî û PDK ENKS û PYD nîzîkê hev bibin di aliyên asta navdewletî de aliyê têkiliya opozisyona Sûriyeyê yek helwêst be yanî we we piştî vê ofîsa we nuh ya em bêjin têkiliya hatiye avakirin Piştî civata wey ENKS'ê gelo hûn ê çi rengî PYD'ê re têkiliyê bikin? Zanî gotina yekrêzî ez dubare dikim yanî gotineke yek jê behweriya min de yekrêzî li ti welata çênebûwe ji bo wê azadiya xwe bistêne. Ne ez bawer dikim tu bixwazê daxwazê xwe pêk bênî divê tu karibê hêzeke Hêzekê ava bike, hêzeke qewîn bê û dikaribê nerînê xwe yê siyasî bi xelkê bide razîkirin. Ev girîng e bi rastî û ne yekrêzî girîng e. Ji aliyê dî ve tu bi kî re dixwazê yekrêziyê bikê? Tu dixwazê yekrêziyê bi hêzekê re bikê ku dijî siyaseta te ye, dijî fikrê te ye. Tu daxwaza demokratiyê dikê, tu daxwaza azadiyê dikê. Tu nikarê yekrêziyê bi hêzekê re bikê Ku berevajî wê nake difikirê û berevajî wê nake karê xwe dike. Çawa em ê çin peydê re rûnin ku hevalê me bi sala winda bûne. Bi hevalê me rojane hevalê me têne girtin, têne îşkencekirin, miletê me xistine zindanekê de. Tu Tu nikare Kurdê Sûrî nikarin ora dilê xwe derkevin yanî derbasî Kurdistana Sûrî bibin. Sedê siyaset siyasetê kirine dijî mafê miletê Kurdistana Sûrî em ê çawa bi we re kar bikin. Baş e mamosta bes beşik ji serkirdatiya ENKSê beşik jê mezin dibêje dibêje her çi nebe PYD dimîne Kurd û em PYDê re bin baştirî em opozisyonê re bin. Ev nerîneke şovînî ye. Divê em nepirsin ev hêza henakê Kurd e yanî Ereb e yanî Aşûrî ye yanî Tirkmen e. Divê em bipirsin ev hêza he bi rastî mafê min diparêzê û bi mafê min re ye û dixwaze Sûrîke demokrat ava bike, Sûrîke bi mafê hemû mileta tê de hebe û dixwaze bi rastî Sûrîke federal were avakirin. Ev girîng e ji min re. Mamosta em vegerin ser sûşî bisekinin gelo eger hûn hazir bine sûşî hûnî çi bê wê wê çi li sûşî bê munaqeşekirin wê bê gotûbêjkirin li sûşî de? Min got heta niha nexuyaye programê sûşî çi ye wê çi ê guftugokirin divê ev nake zelal bê ji me re ji bo wî biryarê em bistênin em ê hazir bin yanî ne. Ev yek. Ya di duwa Em ê meşrûê xwe yê siyasî pêşkêş bikin û mihawele bikin kesê rêkberiya Sûriyê li wê dê hazir dibe, em wan nake ji meşrûê xwe yê siyasî razî bikin û ez dubare dikim ev nake tiştê esasî federalî ye, em em we bigihêne behwerîkê ku ji mesleha Yekîtiya Sûrî ji mesleha miletê Sûrî ye ku Sûrîke federal were avakirin hemû grûpê tê de mafê wan nake hebe û me gelekî ser vê nake kar kiriye. Em ê mihawele kin Sûçî çi rêkberiya Sûrî çi hêzê diyê navdewletî li wê dê hazir bibin bê çawa em li Cinêv dikin wan nake ji vî meşrûê xwe yê siyasî Mamosta li Sûşî de li Sûşî kongreyê Sûşî de wê Gotinek kurdî tiştek taybetmend bi kurda hebe? Ev ne xuya ye. Em tê de hazir bibin wê 100% ev hebe wê mijara Kurdî ê guftugokirin bê çawa di hemû civînê navdewletî de ku em hazir bûn dihate guftugokirin wisa jî wê ev nakê em ê daxwaz bikin ku ev bibe mijarekî esasî li Sûçî bes wek em gotî heta îro nexuyaye ka em hazir dibin yanî na ka program wê çi bê wê ev nakê mejar bê ne mijar bê. Em divê em meyzênin heta ez bawer dikim rojê li pêşiya me wê xuya bê daxwaza rojta vî kongrî çi ye û programê Mamosta cudahiya cudahiya kongrê Sûşî ji Cinêfê ji bo Kurda çi ye? Çi cudahî heye jê re? Ez bawer dikim Sûşî ez nabînim tu pêwîstiya wê heye bi rastî. Heta Cinêf heye ti pêwîstiya Sûçî nîne bes bi Sûçî Rûs dixwazin bidine xuyakirin ku ew hêzeke esasî ne li Sûrî, ew pêşeroja Sûrî ew biryarê ser distênin. Naxwe wekî dî ew hemû kesê werine Sûçî bêhtirê wan nake têne Cinêf jî hazir dibin. Berevajî wê nake UN vî Cinêv hazir dike û ev çend sal e kar tê de dibe ji bo wî bigihine encamekê li Cinêv û Rûs karîbin giraniya xwe bixinê de ku li Cinêv serkeftinek bibe bes Rûs vê nake nakin û sûçî dixwazin bikin ji bo wî bêjin meyzên em in Welatê karin aşîtiyê bêne Sûrî, em in karin bihêlin ev şerê ha nake bisekin û dixwazin bidine xuyakirin ku ew hêzeke navdewletî ne, hêzeke esasî navdewletî ne, ew pêşeroja Sûrî biryarê ser distê. Belê mamosta em ji vî îtarî hemiyê ji vî çarçoveyê em derkevin. Ez dixwazim pirskî ya miletê me ji te bikim. Gelo têkî berê problemik di nêva we wekû şepêla pêşerojê de hebû di navbera we çend serkirdatiyê de. Gelo piştî civata ENKS'ê çareseriya wê problemê çawa hate kirin? We çawa karîbû li hev bikî? Hûn zanin di Partiyê siyasî de gelek care mişkile çêdibin, nerazîbûn heye û em jî di nav partiya me de jî ev mişkilê henakê çêbûn û Encûmena Niştîmanî dixwest navciyekê bike, komîtek hate amadekirin ji sê kesa, wanakê pêşneyar kirin û her du aliya ew pêşneyarê wê komîte henakê qebûl kirin û niha danûstandin heye ji bo wê em karê xwe pev re berdewam bikin bes ez bawer dikim gav ne baş têne standin û em hêvî dikin ji nêzîk daxuyanîkê derbixin û em weke berê karê xwe berdewam bikin. Lê mamosta em bêjin şepêl piştî rehmetiyê Mişel Temû çûyî şûna şepêlgî bûne sê şepêl. Niha hûn hewl nadin her sê her du em bêjin bila du şepêl be bi îtîbar tu dibêjî em her du beşê dî dibe ku em li hev vegerin. Gelo hûn hewl nadin beşê siyem jî bînî hûn her sê di bin sêbera enekesê de kar dikin hûn hewl nadin ku beşê dî jî nêzîkî xwe bikin mesela? Dixwest pêşî bêjim ne sê şepêl te serrast kir, hinek nakokî hebûn bes ev nakê têne serrastkirin. Ev pêleke danûstandin hene ku em her du şepêl Pev re kar bikin û em meyzênin çawa karê yekîtîk çê bibe. Gelek kes hene daxwazê wan nake û daxwazê gelek Kurdê Sûrî ye ku bi rastî şepêlek hebe, şepêleke bi hêz û bêhtir karibe daxwazê miletê xwe bêne ziman. Bes divê ev ne hesanî ye, divê em wext lazim e û yekîtî Divê ji behwerîkê bibe, ne ji ber dextek li te heye. Ev yekîtiyê henakê naçine serî. Gelek cara di tevgera siyasî ya kurdî yekîtîk çêbûye, di bin dextekê de çêbûye, bes piştî çend salekî dîsa parçebûn çêbûye. Heke du partî bûbine yek, piştre ew her du partiyê bûne yek, bûne sê çar partî. Ev dîroka siyasî ya kurdî ne tiştekî nû e. Hûn wek şepêl gelo hûn çawa nêzîkî? Mala kordînatorê yekem yê Şepêlê Mişel Temo malbata wî. Hûn çawa nêzîkî malbata wî niha dibin? Têkiliyê we malbatê re hene? Gelo malbat hê jî maye hevalê Şepêlê yan? Hûn zanin Şepêl ne partîke malbatî ye. Şepêl partîke nûcen e, partîke siyasî ye û Kesin hene ji malbata Mişal endamê Şepêl in bas ew li gora karê xwe, li gora zîrekbûna xwe û li gora qebûlkirina hevalê di Şepêl de dewreke wan nakê heye yanî nîne. Ne ji mala Mişal e dewreke wan esasî heye. Ev ne partîke Malbatî ne, danûstandin hene. Bas wek em gotî ne girîng e bi rastî dewreke esasî ya mala Mişel hebe û ev Mişel bi xwe jî nedixwest. Deriyê me vekiriye ji hemû Kurdê Sûrî yê piştgirtiya meşrûeyê me yê siyasî dikin û razî ne ji siyaseta me ji endamê malbata Mişel jî weke ji hemû Kurdê Sûrî re. Mamosta hûn ofîsa nuh ya têkiliyên ENKSê gelo ji derveyî em bijî kongrên opozisyona Sûrî û Soşî û Cinêfê wa wek ofîsa têkiliyên ENKSê ya ji derve We çi program, bername, plan ji bo dahatû heye, ji bo paşeroja xwe ENKSê? Hûn zanin komîta me ev berî sê heftiye nû hatiye hilbijartin. Em danûstandinê dikin ji bo em programekî ji xwe re ji bo sala 2018 deynin. Ez bawer dikim ji nêzîk em ê Xilas bikin programê xwe, em ê ser lev bikin û ez hêvî dikim ji nêzîk hûn gavne baş bê çawa sala 2017 karne baş me kir, ez bawer dikim ji nêzîk û em ê karibin karne serkeftî bikin û em ê bi wext ilmê ragihandinê pê bixin berî em dis karê xwe bikin, hevdîtinê em bikin, em ê ilmê we pê bixin. Bes wek em gotî ev sê heftiye nû komîteha nakê hatiye hilbijartin. Divê em programê xwe yê salane amade bikin û em ê bi wext elbê we pê bikin. Mamosta pirsyara dawiyê gelo hûn wek ENKSê hûn çawa va bûyer û rûdawên li Rojhelatê Kurdistanê û li Îranê çêdibe hûn çawa dixwînin? Ez bawer dikim li ku derê rejîmeke zilimdar hebe azadiyê nedê miletê xwe Em kêfxweş in ku miletê wî welatî ji bo azadiyê û demokratiyê xwepêşandana bike. Tiştê li Îranê dibe berî heft sala li Sûrî bû, ev jî xwendevan in, dawa azadiyê dikin, dixwazin çend guhertinê Siyasî werine kirin ji bo mesela rewşa ekonomî, îqtîsadî pêşî xwepêşandan bûn û bersiva rejîma Îranê weke bersiva rejîma Sûriye xwepêşandana dikuje û xwepêşandan bela dibin heke pêşî sê çar bajara bû niha zêdetirî 50 bajarê Îranî dest pê kiriye heke hikûmeta Îranê Û tirsam ew e bi rastî wê siyaseta Sûrî bike wê bê weke şoreşa Sûrî çawa şoreşeke aşîtî bû wê bê şoreşeke xwînê wê grûpê çekdarî çêbin li Îranê. Ez behwer dikim û tirsa min ew e ku rejîma Îranê bi rastî daxwazê va xwepêşandana pêk newê û nikarê jî pêk bênê. Hemû dezgehê Autokrat û dîktatorî dijî azadiyê ne û naxwazin milet ji bo azadiyê derbikeve û mecalê nadine wan nakê xwepêşandana bikin talî wê bê şerekî karê bibe heke nesekinênin zû bi rastî ev xwepêşandanî aşîtî bibine xwepêşandana çekdarî û ev xuyakê karê bibe mecaleke mezin e heke ev nakê bû wê Sûriyeke nû li pêşiya me be. Ez hêvî dikim wisa nebe bas û ez bas ez aliyê dî ez bawer nakim Îran û rejîma melayê Îranê karibin guhertinê bikin bi rastî demokratiyê bên û daxwazê va xorta û keçê Îranê pêk bên. Endamê Ofîsa Peywendî û Têkiliyê ENKS'ê Siyamend Haco di riya Skype'ê re tu mêvanê me bî. Gelek spas ji bo beşdarbûna te di hevpeyvîna ARK'ê de.